değerlendiriyorum. Ez yasaya gelek erenî dibînim. Ji bo aştiyê, ji bo Tirkiye, ji bo Tirkiya bê teror kareke baş e. Em li bendê yasa derbikeve. Yasanın da çıkmasını bekliyoruz. Zaten bu terörün başladığı... Jixwe terorê Tirkiye da dest pê kirin. Xelatiya Tirkiye bû. Ji Amerîkayê alîkarî standin û çûn û çiya û her der bombabaran kirin. Rojekê jî negot ka em li ser aştiyê kar bikin. Hadi hayırlı işler. Bilemiyorum nasıl biteceğini. Ez nizanim wê mesele çawa çareser bibe. Bi salan e teror li welatê me xilas nebû. Niha jî gelek hêviya min nîne. Madem armancê ji vê yasayê xilaskirina terorê ye, çawa ev qasirê li pêşiya Öcalan tê vekirin û çima dixwazin wî derxin. Sunulmaz. Benim bakış açım bu. Efendim şimdi Türkiye terörden çok çekti. Ez benî Türkiye gelek ji destê terorê kişand. Ciwaniya me bi terorê derbas bû. Me gelek şehîd dan. Me gelek kes ji dest dan. Aboriya me têk çû. Lê aştî tiştekî dualî ye. Pêwîst e yên ku bûne sedema vê rewşê êdî gavekê bavêjin. Bêguman em piştgiriya vê pêvajoyê dikin. Parlamentoya Tirkiye jî pêwîst e ser paşaroja Tirkiye bifikire û wiha gavan bavêje. Rakse yoldur. Eger çekdeynin wê baş be, ya rastî ez carna dikevim nav fikrên xirab. Wê deynin jî ez hêvî dikim ku vegerin malên xwe.